Silav hevalno. Wekî me dema xwe danîbû ji bo hevdîtinê, ji bo em ji bo we strana bêjin. Em li vir hazir in. Li gor saeta Tirkiyê saet 10 e, dehê şevê ye. Yên hem li Amerîka ne saeta me 12 rojê ye. Em dibêjin hûn xêr hatin, ser ser hatin. Em ê ji bo we stranên xweş bêjin, hûn jî daxwaz û peyamên xwe ji me re bişînin ku em bi hevdû re vê dema xweş derbas bikin. Erê derbas bikin. Em ê bigirin. Eke tu nedîtî. Ji cureya me ya çûçik e. Dema em ji Tirkiye hatibûn me van bi xwe re anîn. İşte. Belê avanno merheba ji we re. Wekî ku hûn jî dizanin li her derê dinyayê her kes di mala de ye. Psîkolojiya miletê û a me hemiya dibe ku deqekî avanno. Niha her kes di malê de ev tirsa ku ji ber vê nexweşînê li ser însana peyda bûye. Ji bo vê tirsê em bêjin gelek kes belkî ditirsin, gelek kes jî belkî hay jê nîn û natirsin jî. Me xwest em wekî di rojên wiha de em bi hev re piştgirî bidin hevdû, bi hev re bin cem hevdû bin ka em dikarin çi bidin hevdû, çi parve bikin. Ya rast hêst e û quweta ku em bidin hevdû ew e. Yanî ne destê me digihêje hevdû û ne jî em dikarin nêzî hev bin. Niha em li Amerîkayê ne û gelek hevalên me niha yê ku Kanadayê hene em bi hev re têkiliyê de ne. Em bêjin yê ku li Ewropa ne, yê ku li Başûrê Kurdistanê ne, yê ku li Rojavayê Kurdistanê, yê Rojhilatê Kurdistanê, yê li Tirkiyê ne, yê ku li Ûrûsetê ne gelek heval niha bi hev re têkiliyê de ne. Yani ev tişta ku em parve dikin, ev tirsa ku em dibînin li hemû cîhanê belav bûye. Lê hewceyê tirsê nake em ê tivdîrê xwe bigirin û em ê bi hev re van rojên Ne baş bi hêz û quwet bi parvekirin em ê bi hev re bijîn. Te got çi gola min? Ez dibêjim ke dixwazim ew rojê nexweş ez dixwazim bikim rojê xweş. Dixwazim wisa bêjim. Belê belê. Aynen me xwestin wisa bêjin. Niha ez ji alîkî de li ser Instagram û Facebookê dixwazim lînkê parve bikim. Hevalê ku dixwazin li me temaşe bikin tevlî bernama me bibin. Bi rehetî bigihêjinê. Û ez dixwazim bi tirkî jî hevalê ku niha belkî ji me fêm nakin hevalê me yê tirk ku li me guhdarî dikin ew jî hene. Ez dixwazim silavek ji wan re bişînim. Evet değerli arkadaşlar şu anda dünyada e, bu koronavirüsünden dolayı e, oluşan psikolojik ve ruhsal e, sıkıntıları durumda hepimiz birlikte e, el ele verip e, bu zorlu günlerin arkasından e, güneşli günlerin umuduyla dayanışma için buradayız. E, ve bu dayanışmada elimizden geldikçe tedbirlerimizi alacağız. Tedbirlerin yanında moral ve motivasyonumuzu çok güçlü tutacağız. Birlikte e, olamıyorsak bile ama ruhumuz birlikte olabilmesi için elimizdeki imkanları kullanacağız. Bu vesileyle biz e, bugün Amerika'dan, Kaliforniya eyaletinden, San Francisco'dan işte e, dünyanın birçok yerinde bulunan arkadaşlarımız, dostlarımızla e, iletişim kurmaya çalışacağız. İşte Avrupa'da, Rusya'da, Türkiye'de, Kuzey Kürdistan'da, Güney Kürdistan'da, e, İran Kürdistan'da e, birçok yerde bizi takip eden arkadaşlarımız e, var. Onlarla iletişime geçtik. Onların durumları hakkında bazı yerlerde durum çok ciddi, karantina durumu çok böyle yüksek bir dozda. Bazı yerlerde işte diyelim daha yeni yeni şey olmuş yani karantina süreçleri başlamış. Ama genel olarak gördüğümüz şey dünyadaki en önemli nokta arkadaşlar bu konuda mümkün mertebe tedbir alınması ve bu tedbirleri yaşamımızda artık uygulamamız. Onun ötesinde moral ve motivasyonumuzu çok iyi bir şekilde korumamız gerekiyor. Çünkü hastalık için o da çok önemlidir. Yani insan e, psikolojik olarak da kendisini hasta edebilir, psikolojik olarak da başka şeyler yaşayabilir. Bu yüzden yani dayanışma bizim için çok önemli. Bugün sizlerle e, bunu yapabilmek için e, buradayız. Eğer kusurumuz da olursa, eksiğimiz de olursa bağışlayın. E, canlı yayın noktasında çok e, deneyimimiz yok. Acemiyiz diyelim. İkinci yayınımız olacak. Dün bir test yayın yaptık. Bugün ikincisi olacak. Ama görüş ve önerilerinize açığız. Sohbetlerinize açığız. Şimdi bizi işte Rusya'dan e, Meri Mamoyan ji me re silav şandiye em gelek gelek silav ji te re dişînin Meri ji te re ji malbata te re hemû hezkiriyan re em dibêjin silav ji me te re em silavê xwe dişînin. Ebru sizlere de selam, Murat'a da çok çok selam. Rustem Mamoyan yine Rusya'dan ji Urusete Rustem Mamoyan em silavê xwe ji te re dişînin. Yıldız Nusret Yıldız gotî silav û rêz ji te re jî silav û rêz Nusret. Ji diya te re ji bavê te re kesê ku malbatê hene ji wan re hemûya silavê me bêje. Asiye Dalga selamlar gotî. Aleyküm selam. Selamlarınızı aldık efendim. Ee, biz de ev halkına selamlarımızı söylüyoruz. Hatta bir şey daha soracağım. Belki iletişim kuran kişiler de bizi izliyordur. Evet, iletişime geçtiğimiz insanlar da bizi izliyordur. Cudî dibêje kesek ku niha bi me re xeber din, niha jî bi me temaşe dikin. Belê, rast e. Merî gotî mam ev delala min, evîn delala min gotî. Merî Spas Merî can. Silav û rêz bo te zarokê te maçî dikim. Min gelek beriya we kiriye, heval û dostên wekî we gelek ji bo me bi qîmet in, hêja ne. Em hêvî dikin rojê xweş de em dîsa bên cem hevdu, hevdu bibînin. Serkan Bozkurt Dêrsim'de Dêrsim'den iyi akşamlar demiş. Serkan ji Dêrsimê gotî êvar baş, êvar baş iyi akşamlar diyelim. Esra Yıldırım Malatya'dan iyi akşamlar demiş. Selamlar, sevgiler Sabahattin Bey'e de selamlarımızı iletin. Özlem Çelik iyi akşamlar. Özlem galiba Diyarbakır'dı yanlış hatırlamıyorsam. Yazabilirseniz notunuzu ve bu konuda söylemek istediğiniz bilgilerinizi de bizimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Ger hûn dixwazin tiştek bêjin derheqê jiyanê de an jî pêşniyariyek we hebe hûn dikarin ji vê derê ji me re binivîsin. Murat Demirkan selamlar gotiye. Selamlar aileye de herkese selam söylüyoruz. Baran'ı da öpüyoruz. Mala Listikvana Avrupa'dan işte Mala Listikvana grubu oyuncu sayfasıdır bu da oyuncular sayfası, Kürt oyuncular sayfası. Onlara da selam. Ji wan re jî em silav bêjin. Karê pir baş çêdikin. Yani çiqas ji destê wan tê ez li wan temaşe dikim. Kesê ku ket dane çanda Kurdî, lîstikvanê Kurdî parve dikin. Ji bo wan jî spas, silav rêz. Özlem tanıdım evet Kültür VJ'den. Sadece şehir olarak Diyarbakır'da mısın değil misin onu bilmediğim için e, söyledim. Selamlar Kültür VJ grubuna da. E, değerli arkadaşlar birbirimizi tanımıyoruz ama e, Kültür VJ diye bir grup var. E, sürekli arkadaşlar çok değerli bilgiler bizimle paylaşıyor. Kültürel, sanatsal, bilimsel yani bilgi olacak her şeyi bizimle paylaşıyorlar. Kenan Andaç e, yazmış. Kenan Andaç e, hem akrabam hem çocukluğumdan beri kadim yani artık kardeş ve dost dediğim e, en zor günlerimizi birlikte geçirdiğimiz çok değerli bir e, kardeş diyelim yani kardeşiz biz artık yani öyle şey yapalım. O da demiş çok uzaklardan evimize konuk oldunuz. Keyifli güzel bir akşam olacak. Selamlar. E, Meri Mamoyan cardin gotî Kanî. Gotî evê min gelek gelek bêriya te kiriye xwişka min şîrîn silav gotî. Me jî gelek gelek bêriya te kiriye. Wî her roj dibêje. Wî her roj dibêje, em jî her roj dibêjin. Erê. Rojê hat. Belê mala lîstikvana spas hûn her hebin. Belê niha evîn Kesê ku ji me re nivîsandine em silavên xwe ji hemû re dişînin. Niha em dixwazin stranekî dengbêjî. Were parve bikin serî de. Ee, Judy de bir şey söylemek istiyor. Bir bakalım Judy ne söylemek istiyor. Onun da söylediklerini alalım. Şey ben babama söyleyecektim de. Ee, Özlem Çelik e, İzmir'den e, de, İzmir'deyim demiş ama memleket Diyarbakır ve Muş'a Söyleyeceğim şey hatırladım. çok selamlar, teşekkürler demiş. Biz de selamlar e, ve teşekkürler e, size diyoruz. İzmir'e diyoruz, Muş'a diyoruz, Diyarbakır'a diyoruz. Bizi izleyen herkese diyoruz. Dünyanın dört bir tarafından izleyen arkadaşlarımıza söylüyoruz. Söyleyeceğim şey hatırladım. Evet, Judy de söyleyeceği şeyi hazırlamış. Şey. Bismillah. Em, aa, Tamam sen biraz daha düşün. Zeki amca, Zeki Bazidi, Goti Slavu Rez, e, merhaba keke Zeki, Slavu Rez, e, ji te û ji malbata te re, ji qewmê te re. Herçî kesê ku li me temaşe dikin û kesê ku niha em nivîsê wan gelek nivîs tên, em nikarin wan bibînin, em ji wan re jî dibêjin spas. Hikmet Güneş ew jî ji Stenbolê hevalekî me gotî silav, selam sana da Hikmet, ailene, herkese çok selamlar. Gülistan da Aleyküm selam. Gülistan da Tirku derê. Ji dayê min dixwest ez te re xeber bidim. Ser serhatî silav bo te jî. Lê hevalno ji bo peyamê we spas ez dixwazim tiştek bêjim. Hûn ser serê hatine kanala me ya YouTubeê. Hûn jî dizanin em li ser YouTubeê yani tiştê ku çê dikin dikarin parve bikin û ji wê derê em dikarin xwe bigihînin heval û dostên xwe. Heke hûn nebûbin abone ji kerema xwe re bibin abone me bişopînin û li wê derê zîlekê heye pê li wê zîlê jî bikin dema em weşana zindî çê bikin an jî stranek nû vîdeokê nû parve bikin wê xeber ji we re bê hûn ê bibînin û temaşe bikin. Gülistan ben özel olarak ben de selam söylüyorum. Bir dakika ben. Sen de selam söyle. Selma Nusret abla. Yıldız babam Cengiz annemin de selamları var Oktay. Evin Cüdi'ye de selamlar. Cüdi'yi öpün yerime demiş. Sonra öperiz seni Cüdi. Gel. E sen de çok çok selam söyle annene babana. Herkese çok selam söyle. Sabahattin'in de selamları varmış. Aleyküm selam. Merima Moyan goti Cudi tu emri emri. Belê heval em ê stranekî bêjin evîn wê kilamekî bêje piştî kilamê min dîsa sohbeta xwe dewam bikin. Azan azan mı? Lêlê daykeyê heyraneyê Dêrabeyê bi xwe ke bi Xwedê keyê roja şemiyeyê serê min bişo xemla min bikeyê biskûte morika beranîka min ra çêke hey lê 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 lêyê hey lê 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 lêyê hey lê lê lêyê lê lê delalê. Heval hogirê me çûne mexrûbê şêxawa tevanîka di gerîkî kurda keçik di golê lê dayik heyranê ye bişîne peylawkê metînî delalî malê ye heke tê min dixwazê bila gelo bê min bixwazê ye heke tê min direvînê bila bê min birevînê ye heke em narevînê sivê wê min birêkin hey lê ye lê lê ye hey lê ye lê lê ye lê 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 delalê Ay feleka me xayne ye gidî me dixapîne me re nayê domê domê. Şêxan û mîran wî hemberî. Keçik divê dayik heyranê yê, bişîne pêlawkê metînî delalî malê yê. Bila jinî vê şevan û piştê yê, bê nava xan û xetê min gerdinê yê. Hela devê xwe têxe ye, boxazî qirikê ye, nava helî mircan û morikê min re benê ye. Heta devê te bi kîjan binê qulpê guharê min ê heydirî hey lê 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 yê hey lê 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 yê hey lê yê lê lê yê lê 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 delalî. Heval hogirê me çine mexrûbî şêxawa tevanîka di gelîkî kurda keçik di golê lê dayik heyranê ye bişîne pey lawkê metînî delalî malê ye heke tê min dixwazê bila gelo bê min bixwazê ye heke tê min direvînê bila bê min birevînê ye heke narevînê sivê wê min rêkin hey lê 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 ye. Hey lê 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 delalê Ay feleka me xayne ye Gidî me xapîne me re nayê domê domê. Spas. Merhaba hevalno cardin em bêjin hevalê ku teze tevlî me bûne hene yeni selam ve şey mesaj yazan arkadaşlarımız var. Darsan Oto Canê söyler misiniz bundan sonra gotî Canê Canê me do gotibû. Na na ew ne ew canê nîne. Canê cana min têyî cana min. Kîjan canê tu dikarî ji me re Dersan oto parve kiribû. Ez ji bo wê dizanim xwezî me vegeriya bû. Tamam. Rustem Mamoyan gotî Sînem siba me dîsa bêjî. Sinam Siba me. Min baş fehm nekir Rustem Mamoyan tu dikarî carek din ji me re binivîsî Sinam siba me. We kîjan e min fêm nekir. Rustem Mamoyan jî ji Ûrûsetê ji Rûsyayê nivîsiye. Kîjan bajar bû nayê Em çûbûn daweta Rustem Ha Mamoyan. Rustem ha Rustemê birayê rast e rast e Rustemê zawa. Niha kurkekî wî yê şîrîn heye Xwedê xwekê. Silav ji bo we. Daweteke gelek gelek xweş bi rastî. Darsan Oto Bedirhan seni öpüyorum. Sevgiler selamlar canım kardeşim benim. Kendine çok iyi bak seni çok seviyoruz. Annene, Recep'e, Sizi çok Leyla'ya özledik. çok çok selam söyle. Umarım Herkese onlar da şu anda selamlar. bizi duyuyordur. Sizleri öpüyoruz, sevgilerimizi gönderiyoruz size İstanbul'a. Şuradan böyle. Bizim için çok değerlisiniz, bunu bilin. Belki. Yani bizim bütün izleyicilerimiz, şu anda bizi izleyen bütün insanlar bizim için çok değerli. Bu bazen böyle çok tanıdık, böyle sevdiğiniz, saydığınız insanlar olduğu zaman böyle o sevginizi dile getirmek istediğiniz olur. Bunu da öyle anlayın arkadaşlar. Bizi izleyen bütün herkes çok değerlidir bizim için. Baş e, Mîlo Cardin wê stranê bi giştî ji bo hemû temaşevanan bêjin û taybetî jî ji bo Bedirxan û malbata Üşenç em ê bêjin. Kenan Şeker silav gotî. Kenan ji te re jî silav. Te jî ez bêm qey di niha di rewşekî gelekî dijwar de dixebitî. Yani Kenan Şeker de doktor bir arkadaşımız o da selam göndermiş. Özellikle doktor arkadaşlara bu konuda destek olmamız gereken günlerden diyelim bugünler. Çünkü onlar çok zor koşullar altında çalışıyorlar. Türkiye'de de koşullar biraz daha gittikçe yanlış olmasam zorlaştı. Hastalık vesaire yükselmeye başladı. Çünkü koronavirüs. Siz de kendinize çok dikkat edin. Bizler için çok değerlisiniz. Toplum için, insanlık için çok değerlisiniz. Silav, sevgiler diyelim. Evet arkadaşlar bu arada ben okumaya çalışıyorum. Bir sessizlik oluşuyor. Şeylere bakıyorum. Çabuk. Dest xwe. Hani dest xwe. Su sıçradı. Dest xwe. Baba gözüme. Tabii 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 tabii. Geç. Canlı yayından çıkıp da Böyle biraz doğal böyle ev ortamında yapmak istiyoruz arkadaşlar. Böyle haber e, ve şey gibi olmasını istemiyoruz mümkün mertebe. O yüzden sizinle yazdıklarınızla böyle devam etmek istiyorum. Bu arada hmm, Canlı yayını Zeki kaçırmak Bazgi, Karabio Koşkaya Spas, Hı. Bray Zeki, e, Meri Spas Cani, Selamettin Şahin, Saat Başkoti, e, Selamettin Şahin Muş'tan Muş'un. aileden Brahim'in kardeşim, e, abim diyelim daha doğrusu. E, ona da selamlar. Ez destê dayika xwe maçî dikim, her dayikê xwe e, ez we temamê ku malê de niha li me temaşe dikin, silavek ji we hemiyê re dişînim. Nas û dost, qewm, kîl mûşehê em ji we hemiyê re silavê xwe dişînin. E, Silav li xwe baş binêrin di rojê wiha de e, bi rastî jî rewşekî ne baş e. E, Lê hêviya me ew e hûn jî li xwe baş binêrin ku hûn baş bin em ê jî baştir bin. Yani li vê derê rewşa me pir ew nîne Xirab yani nîne, xirab nîne. yani Em baş tenê di mala da ne em kontrol la xwe dewam dikin. E, Kadriye e, Demir silav û rêz ji we Stenbolê. Nafiye jî silav dike ji bo Cîdiko em Cîdiko maç dikin ji bo Nafiya min lê lê rehê min bêjin. E, Nafiye e, biçûk e, küçüktür ama Lele Rehi şarkısını çok seviyor, onu istemiş. Nafiye ji niha da yani ji bebekiya xwe de dengbêjî gudarî dike. Çavê te maç dikim Nafiye can. Silav û rêz ji bo we Kadriye Demir, Nihat. Xalê min re jî gelek gelek silav. E, Em nafîş maç dikin ji ber me jê re silava bêje. Şimdi bir ara veriyoruz burada. Adar Adar, Adar Adar Salgut'ta- Salgut pisma memine. biraz yete. Na pisma memine. Kijan Adarê? A? Adarê kure delilli ne? Aa Adar evet kuru dedim. Gokena tevli evet. Yani Aran kir. Evet. Adar Salgutçi biraz yemine. Kurxali Judiye. Çavê te maç dikim Adoş. Û ji birayê xwe re jî silava bêje. Pîrka xwe re yani dayika min re jî. Susen re jî. Ji bavê xwe re jî birê min re jî silava bêje. Min gelek bêriya we kiriye. Li me temaşe bikin em bo we strana bêjin. Cudi wer bir? Niha jî hmm, stranek bi Türkî xwestine, Türkçe bir parça istemişler. Ee, çok sevdiğimiz bir arkadaş istemiş. Hmm, bunu ben evine bırakayım. Evin direkt çalsın söylesin diyelim. Kijan denge? Ve? Peki. Cudi kamera tutup Cudi dakika. Yarim senden ayrılalım Hayli zaman oldu gel gel Bak gözümden akan yaşlar Abu revan oldu gel gel Oldu gel gel Bak gözümden akan yaşlar Abu revan oldu gel gel. Haram oldu yemek içmek Eşim fidan oldu gel gel oldu gel gel Haram oldu yemek içmek İçim fidan oldu gel gel Kumaşı ben Halimden haber sormaya Yetiş namazı kılmaya Seni seven Öldü gel gel öldü gel gel Yetiş namazı kılmaya Seni seven öldü gel gel Yetiş namazı kılmaya Seni seven öldü gel gel Cidî spas delalêm lê êdî neçe destê xwe nede kamerayê. Baş e. Ji ber ku xirab bibe em nikarin hevala re stran bêjin. Erê? Evet, Adar'da kalmıştık. Adar, e, selamlar Adar, sana da, Aline de, ikimizi de çok öpüyoruz. Gerçekten selam. E, ez, e, ji Halim Canê re jî yanî ji xesiya xwe re jî silava dibêjim. E, gelek silav ji we re jî, ji te re, ji Süsen re, ji Delîl re, ji we hemûya re. E, Adar Salgul gotî çok güzel söylüyorsunuz, devamını isteriz. Tamam canım benim. E, Abi bu Lele Cane şarkısı demiş. Evet, zanim Sen ki de Cane. Cansın. Bu Bedoş'tur bu. Bedoş e Evet. erê ez zanim kîjan stranê jî dixwazî. Ya do me gotî em ê car Ee, dibêjin. Cane'yi söyler misin demişler. Ee, bu, Adar demiş yine. Meri Mamoyan goti ev kulağıma nar nar nare bêje. Nere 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 nere. Le, la, vina. Adar Sarkı gotiyse goti annemin kucak dolusu öpücükleri var hepinize. Biz de kucak dolusu öpücük sizlere gönderiyoruz. Ee, evet arkadaşlar mesajları kısaca böyle gözden geçirip Halil İbrahim Şahin ağzınıza sağlık demiş. Halil İbrahim de kardeşimdir. Muş'tan o da Brane göndermiş. Çiçek'e. Ee, ben de selam Selam gönderiyorum. Mecvera. Eşine, sana, orada kim varsa yanınızda izleyen herkese sizi öpüyoruz. Sevgilerimizi gönderiyoruz sizlere. Zeki Bazı Digoti her biji, Slav Ştara Keke Zeki, Her- Malyava Malyava. her biji. Ee, Ulan dakika kimse kire? Şirin Mama Engoti Pîrka me dî Ermenistanê silava dişîne ji evên re. Wey em tên destê wê gelek gelek silavê me jî ji bo pîrka me rî em gelek gelek hejde dikin. Destê te maç dikim dayê can. Eger dengê me tê te silavê me ji vir heta Ermenistanê ji bo te heye. Ev strana ku bê jî taybetî bila ji bo te bê û dîsa ji bo hemû temaşevanan ji bo dayika min, dayika Oktay, ji bo hemû dayikan bila bê. Ee, Ermenistan'dan işte e, çok sevdiğimiz bir aile dostumuzun büyük anneleri, baba anneleri e, çok değerli. Büyükleri biz çok seviyoruz. Hele hele böyle bazı insanlar vardır böyle yanlarında oturursunuz. Günlerce size anlatırlar, hikaye anlatırlar. E, geçmişi, hayatı, her şeyi anlatırlar, dinlersiniz. Böyle film gibi içinden kopup çıkamazsınız. Öyle bir insan. E, çok sevgilerimizi iletiyoruz. Dediğim gibi dünyanın dört bir tarafından arkadaşlar, dostlar, e, sevdiğimiz insanlar, bizimle iletişim kuran insanlar var. Hepsine çok selam söylüyoruz. Wekî ku me got ji çar parê dünyayê. Însan niha em bêjin dost û hevalê ku li vir ji me re dinivîsin, em hemû ji hemûyê re silavê xwe dişînin, hêstê xwe yan tiştê ku ji dilê me derbas dibe hezkirin em wê hezkirina mezin ji we hemûyê re dişînin. Pîrika Merî gotî evet silav. Xelîl Îbrahîm gotî Zembîlfiroş em strana Zembîlfiroş dixwazin. Selametî gotî annemin ve çocukların selamları var. Silavê me ji we re. Em tên destê wan mezinan, destê wan maç dikin, destê diya xwe silavê min jî ji wan re bêje. Bedirxan Can dîsa gotiye Abi sizi çok seviyoruz oraya gittin diye unutulduğunuzu zannetmeyin. Nusret Yıldız gotî dayika min Oktay dayika min kilama serê spî dixwaze. Kilama serê spî kîjan e Nusret min baş jê dernexist tu dikarî hinek gotinê ji me re binivîsî. Niha em ê kilamekî dinê bêjin di rêzê de kilamekî dinê heye em Em niha canê bêjin. Canê bêjin e. Xwe zû nevegin. Codê tu jî hazir? Çima? Em ê strana canê bêjin. Em îro sê kitab karin bêjin. Piştî canê xwe em bêjin. Rê çi? Piştî canê xwe rêberê ez wî dixwazim. Xwezî li me vegeriyana û lêlê ew rojên me yên berê û canê. Xwezî li me vegeriyana û lêlê ew rojên me yên berê û canê. Min goşt her tişkî bêjim lêlê te digot û tiştan bêje û lolo te digot û tiştan bêje û canê. Min goşt her tişkî bêjim lêlê te digot û tiştan bêje û lolo te digot û tiştan bêje û canê. Xwezî min te dîtiba û lêlê tu çavên vê dinyayê û canê. Xwezî min te dîtiba û lêlê tu çavên vê dinyayê û canê. Min digot tirsim te nebînim lêlê te digot Xwedê mezin e û lolo te digot Xwedê mezin e û canê. Min digot tirsim te nebînim lêlê te digot Xwedê mezin e û lolo te digot Xwedê mezin e û canê. Mirazê me bi hev nebû lê lê tu ji bîra min bernayê canê. Mirazê me bi hev nebû lê lê tu ji bîra min bernayê canê. Min digot tirsim te nebînim lê lê te digot sax bim ya te me û lo lo bimirim ji axê re me û canê. Min digot tirsim te nebînim lê lê te digot sax bim ya te me û lo lo bimirim ji axê re me û canê. Spas ke hevalê ku xwestine ev stran bi taybetî bila ji bo wan bê û ji bo we hemû guhdarvanan, temaşevanan bila bê. Merî can dîsa silav ji bo te, ji van ji bo gul û çiçekê te ji me re bi rê kirine. Nîhat Demîr gotî silav û rêz ji we re, dengê we sax be her hebin. Heval na. Hûn jî her hebin. Me gelek bêriya we kiriye. Spas ji bo we. Belê heval no ez dixwazim hinek jî behsa vê demê bikim niha li Amerîkayê rewş ez piçekî dixwazim behsa rewşa Amerîkayê bikim li Amerîkayê rewş çawa ye. Rewş li Amerîkayê li sê eyaletan zêdetir bandora rewşê heye. Li vir her diçe ew tevdîrê ku dibînin zêdetir girantir dikin yani heşk dikin. Ji ber ku nexweşîn belav nebe. Do min gotibû ez îro jî dîsa bi kurtasî dikarim bêjim. Li vê derê dixwazin dewlet dixwaze sîstema vê derê dewleta vê derê dixwaze ku nexweş di carekî de zêde nebin û nekevin nexweşxanaya nexweşxane wê têra nexweşan nekin. Doktor têr nekin, alet û cîhaz wê têr nekin. Ji ber wê dibêjin em çiqas di malê xwe de bimînin hindik hindik eger însan nexweş kevin wê nexweşxane jî têra wan bikin, cîhaz jî têra wan bikin ew ê însanê me wê ji tenduristiya xwe nebin, ji jiyana xwe nebin, wê bikaribin van roja derbas bikin. Ji bo wê jî tevdîra digirin. Lê ji aliyek dinê jî tirsekî dinê heye. Tirsa aborî li hemû cîhanê tirsa herî mezin aborî ye yanê ekonomî. Ev tirs hinek dibe ku psîkolojiya însana ev jî zêde ev bike. Lê tu tiştek ji canê we, ji canê me girîngtir nîne. Eger siheta canê meriva tune be, canê meriva tune be, aborî hebe wê çi feyda wê hebe, wê çi mana wê hebe. Ji bo wê jî yanê em dixwazin yanê her kes tevdîrê xwe baş bigirin. Yani tiştê ku ji destê me hatiye em ê bikin, êdî çi bû bû. Yani em ê rojek tev bimirin lê îro em dibêjin em tevdîra bigirin. Yani em tu yek ji mirinê natirsin. Mirin yani em ê tev bimirin lê ne hewceyê ku em bitirsin. Ya ew ya baş yani mirinekî çawa yani em nav ciya de nexweşînkî biçûk me teva bibe ya jî tevdîra vê nexweşînê ev em tevdîra xwe bigirin. Bi wî awayî dibe ku em van tişta bidin pêş çavê xwe û ji bo mezinê me kesê ku mezin in emrê wan zêde ne ez hêvî û rica ji we hemûya dikim. Hele hele miletê me yê Kurd, Kurmanc, ê Êzidî ê ku yanê bi kultura me ne li cem me mezinê me pir ciyekî bilind digirin. Ev dinya hatiye ciyekî wisa ku êdî hurmet ji mezina re nehiştine. Dibe ku hûn bi qedrê mezinê xwe bizanibin. Lewra sibê di siba em ê bikevin şûna wan wê zarokê me jî li goreyê van tişta tevgerin. Ji bo wê yanî dibe ku em xweyî li mezinê xwe derkevin. Eger ji vê nexweşînê ji vê ewkê fêm nakin em rûnîn carek, du car, sê car ji wan re bêjin ka nexweşîn çi ye, çawa em ê tevdîra xwe bigirin, divê em çawa tevgerin, çima em dernekevin derva, em çawa paqijiya xwe bikin. Yanî dibe ku em li ba wan rûnîn û ji wan re bêjin bi destê wan bigirin alîkariya wan bikin. Eger derdora me kesê ku extiyar û nikaribin xizmeta xwe bikin, Lazmatiyê xwe bikirin, hebin, cînarê we, nasê we, dostê we, kesek bira bi tevdîra xwe bikirê, ji bo wan xwarin, ji bo wan tevdîrek hebe, bira alîkariya wan jî bikin, dest dirêjî wan jî bikin. Ez dixwazim van tiştê xwe bi tirkî jî bibêjim bi kurtasî. Çunkî mebesta me ew e ku em di van roja de piştgirî bidin hevdu. Van tişta jî em bi hev re parve bikin. Değerli dostlar, bizim için en önemli şeylerden biri de sağlık açısından büyüklerimizin sağlığı, büyüklerimizin karşılaşmış olduğu bu durumu onlara anlatabilmemiz. Bu durumu biz onlara en sade, en anlaşılır şekilde anlatmamız gerekiyor ve onlara yardımcı olmamız gerekiyor. Gerekiyorsa onların yanında duracağız. Üç kez, dört kez, beş kez sade bir şekilde, anlaşılır bir şekilde neden hijyen önemli, neden dışarı çıkmamalıyız, nasıl korunmalıyız, onları korurken kendimizi de korumamız gerekiyor. Eğer biz kendimizi koruyamazsak onları da koruyamayız. Önce kendimizi koruyacağız, sağlığımız çünkü bize bulaşırsa doğal olarak biz büyüklerimize de bulaştırmış oluruz. O yüzden yani bu döngü birlikte e, hareket edilmesi gereken bir zincir gibi düşünelim ve böyle davranalım. Ve e, şu anda medyada, sosyal medyada gördüğümüz bu büyüklere karşı e, münferit olay. Bunları e, genel olarak görmüyorum. Yani birkaç yerde e, yaşanmış bazı durumları toplumun hepsine mal etmek istemiyorum ama bu en azından bize bir farkındalık yaratsın diye büyüklerimize e, karşı sorumluluklarımızı hatırlatmak adına onlara karşı nasıl davranmamız gerekiyor, kendimize karşı nasıl davranmamız gerekiyor ve bu hastalık süresince. Tedbirlerimizi nasıl almamız gerekiyor noktasında dayanışma içinde bulunalım. Birçok artık internette, sosyal medyada gruplar oluştu. İnsanlar birbirlerine nasıl tedbirler alınması gerektiği noktasında fikirler, bilgiler, doktorların paylaşımlarını hijyen noktasında birçok noktada paylaşıyorlar. Bunu belirtmek istedik. Şimdi birazcık tekrar gelen mesajlara evin bir göz atalım. Halil İbrahim gotiye ez dixwazim strana Zembîlfiroş bêjim. Silav bo te İbrahim û Merî dîsa silavê xwe şandiye. Silav bo te ji Merî can. Wekî din Pîrka Merî ji Hayastanê gotî evîn kilama şîrîna min bêje ji bo min. Serserî me. Mala Lîstikvana jî gotî evîn hûn dikarin stran ji rêzê fîlma Mem û Zîn beşa dawiyê ku we çêkiribû. Oktay stranek ji bo beşa dawî çêkiribû fîlma Mem û Zîn. Wê kilamê xwestiye. Ew kilam gelek bi keder bû. Dema ku min got jî bi rastî ez gelek digiriyam yanî digirî min digot. Rojek din em bêjin. Li vê derê ez dixwazim şîrîna min em wiha çêkin. Nusret Diya Nusret Yildiz kilame xwestibû em silavê xwe jê re dişînin. Ev kilam ji bo Diya Nusret, ji bo Diya Pîrka Merî Can, ji bo Hayastanê, ji Ermenistanê û ji bo diya min, ji bo diya te, ji bo hemû dayika, ji bo hemû bava, ji bo hemû kesê ku li me temaşe dikin ji bo wan em bêjin. Kilama Hozan şiyar bû ew ji çû rehma Xwedê rehma Xwedê lê bê. Em ê bêjin. Şîrîna min were ba min Şîrîna min ez bê halim were ba min Ku tu ji min bawer nakî nayê dîtina min Piştî ez mirim tu qet neke şîna min Şîrîna min were ba min Şîrîna min ez bê halim were ba min Ku tu ji min bawer nakî nayê dîtina min Piştî ez mirim tu qet neke şîna min. Şîrîna min çare nîne Şîrîna min nava dilê tev deqîne Sebeba wî ev dila ji bo te bi evîne Her tim bi hawar û axîn û gazîne Şîrîna min were ba min Şîrîna min ez bê halim were ba min Ku tu ji min bawer nakî nayê dîtina min Piştî ez mirim tu qet neke şîna min. Şîrîna min, çavreşa min, delala min şiyarim bi te nayê. Hestir ji çavim te xwarê ralê nayê. Te min kir dîn û harek berda dinyayê. Şîrîna min, were ba min. Şîrîna min ez bî halim, were ba min. Ku tu ji min bawer nakî nayê dîtina min. Piştî ez mirim tu qet neke şîna min. Şîrîna min, were ba min. Şîrîna. birîna min ez bi halim were ba min Ku dijmin bawer nakî nayê dîtina min Piştî ez mirim tu qet neke şîna min. Penculiya, penco, penculiya yarê. Penculi pe hecu penculiya harê penculi pe hecu şemamiya harê penculi pe hecu penculiya harê penculi pe hecu şemamiya harê. Me xizim wenda hakir penculiya harê me xizim wenda hakir şemamiya harê penculi hencu penculiya harê penculi pencu şemamiya harê. De biyarî yarî biyarî de biyarî zalim yarî de biyarî yarî biyarî de biyarî zalim yarî ez çûm belê sikarvanî de biyarî yarî biyarî ez çûm belê sikarvanî de biyarî zalim yarî. Hakitana xel morî kir hêwar hêwar kitanê Hakitana xel morî kir hêwar hêwar kitanê. Hakitana xwe li morî kir hêwar hêwar kitanê Çakitana xwe li morî kir zêrek li min bêreq li te xudanê Hakitana xwe li morî kir hêwar hêwar kitanê Çakitana xwe li morî kir zêrek li min bêreq li te xudanê. Babetî zilqê zere hêwar hêwar kitanê Babetî zilqê zere zêrek li min bêreq li te xudanê. münasebetê rehmetiya dengbêjî bi bîr bînim, dengbêj Gazin dixwazim bibînim, Xwedê rehma xwe lê bike. Dema dihat Stenbolê me hevdu didît, dibû mêvana me, dihat mala me, me bi hevdu re stran digot. Pencûlî dîsa strana Ez çûm Bilîs Karwanî ji devê wê seh kiribû, Xwedê bi rehma xwe şakî. Xwest ez ji bo wê bêjim. Hevalno ev stranê ku em tomar jî dikin em rastî gelek yanî her stran rengê wan em bêjin herêmê wan gelek gelek cuda ne yê Hayestanê, ê Serhedê, ê Amedê, yê Botanê yanî yê alî başûr û yê rojhilat em bêjin soranî, zazakî, ermenîkî, tirkî Heta ji destê me te em strana lêkolîn dikin ew dikin wisa serê dixebitin pirî tevî evîn dibêje ez hinek li alî mitbaxê zêdetir xwe didim alî mitbaxê. Em dixwazin van tişte bi we re parve bikin lê piştgiriya herî mezin ew e ku wekî ku îro em di vê rojê de em bi hev re ne niha em çiqas ji hev dûr bin jî em li cem hev in. Li ser YouTubeê em bêjin li ser Facebookê li ser Instagramê rûpela Evîn Şah yan jî Ariya Rengîn her du rûpel jî hûn dikarin bişopînin. Ev piştgirî hûn çiqas bidin me ji bo me em dixwazin van tiştê ku me top kirî, tomar kirî em bi we re parve bikin. Bira wenda nebin, çanda me, kultura me pa bira wenda nebe. Ji bo vê yekê ya girîng ew e. Em naxwazin wenda bibin. Çunkî vana ji bav û kalê me ji me re mane. Eger bav û kalê me ji nava me herin, nifşê nû tiyek bi vana nizanin. Mixabin tiyek bi zimanê xwe nizanin, bi urfê xwe nizanin, bi edeta xwe nizanin. Ji ber wê em dixwazin di vê navberê de jî em aîdiyeta xwe, em ji kîjan axê hatine, Em bi kîjan zimanê hatine dinyayê wî zimanê xwe hîn bibin, wî zimanê xwe wenda nekin, çanda xwe, stranên xwe, çîrokên xwe, wêjeya xwe, hemû dewlemendiya wî zimanî em bi xwe re teslîmî nifşê nû bikin. Yanî derdekî mezin nîne yanî ev tiştekî hêsan e, normal e. Yanî îngiliz zarokê xwe bi îngilizî fêr dikin, ereb zarokê xwe erebî fêr dikin. Yanî diçin zimanê dinê jî hîn dibin. Fransizî jî hîn dibin, zimanê dinê jî hîn dibin. Ê me şansê me em du zimana dizanin lê em dive ku zimanê xwe jî wenda nekin, dev jê bernedin. Evan tiştê xweş û şîrîn hemû ji dayikê me, ji bavê me, ji miletê me, ji bav û kalê me ji me re mane. Ev jî deynê stiyê me ye dive ku em xwedî jî li wan derkevin. Niha peyam hene. Ez dixwazim wan peyama jî bi kurtasî ji we re bêjim. Merî Mamoyan gotiye Dijan dijan evîna min delal spas Merî can tu jî dijanî. Can yanî gotiye. Merî Mamoyan dema jî dikim hez dikim em jî gelek gelek ji we hez dikin. Özlem Çelik gotiye Ne güzel insanlarsınız, ne güzel bir ailesiniz ve ne güzel bir ses. Akşam akşam gönlümüze sevinç doldurur. Yüreğinize sağlık gerçekten. Çok teşekkür ederiz dinlediğiniz için. Gönül isterdi ki bir arada karşılıklı olabilelim. O zaman biz de daha belki yani böyle de keyif alıyoruz. Böyle de hissediyoruz ama karşılıklı olunca herhalde daha bir etkileşim olduğu zaman daha farklı oluyor. Çok teşekkürler Merime Mamoyan spas. Elif Zira gotiye harika. Spas Elif Elif Zira cînara me ya Amerîka ye. Malbata Yusuf abi ji we re silav dibêjim Yusuf abi Elif abla em bêjin zarokê te û dayika Elif abla. Em gelek gelek silav ji we re jî dikin. Em gelek nêzî hev in navbera me de em bi erebê herin 5 deqe, bi peyatî herin 10 deqe, 12 deqe. Lê em her tim pirsa hev dikin haya me ji hevdu heye. Heval û dostê ku li vê derê hene em hay ji hev hene pirsgirêkek çêbe ez hêvî dikim înşallah pirsgirêkek çênebe lê tiştek çêbe çiqas quweta me hebe em ê alîkariya hevdu bikin hûn jî li wê derê her ciyê ku hûn lê ne ev Ez bawer dikim ev têkilî di nava me de li her welatî heye. Ê niha ji Kanadayê Canada Frame Travel silav gotiye. Ji Toronto silavê germ gotiye. Silavê me jî ji Toronto re hevalên me yê gelek bi qîmet ji wê derê hene. Yani em hêvî dikin. Ev koronavirus xilas bibe û em bername me de heye ku em bên Torontoyê meha Hezîranê eger pirsgirêkek çênebe bernameyek me li wê derê heye. Ji xwe ji ber vê nexweşînê vê mehê bername me hemû betal bûn. Newroz hebû, Newroz betal bû. Dehe dawet hebûn, konserek me hebû. Ew hemû betal bûn. Xem nîne. Tu xem nîne va em bi hev re ne dîsa em dîsa li vê derê em parve dikin hûn sax bin em sax bin dinya bira bikê aseyekî normal ev her tişt cardin ji nû ve wek kulîlkên binê berfê ku dipişkifin reng didin xweza ji nû ve bi kulîlka bi dara bi renga bi bihna Dixemile, wê jiyan dîsa bixemile. Ew ê hemû tişt xweştir bibin. Hêviyê xwe neşikênin. Ji bo wê jî her tim hezkirin û quwetê bi hev re parve bikin. Ji Kanadayê dîsa selam ji bo malbata Cahît, hevalê min bi qîmet Serda, Cahît, Zarkoyan, Adar û ya biçûk min navê ji bîr kir, Zelal. Wan maçî dikin. Silav ji bo we. Silav ji bo malbata şîrîn û xweşik. Em hêvî dikin. Gelek ji we hez dikin. Em hêvî dikin rojên xweş wê pêşa me bin em ê hevdu bibînin. Mala lîstikvana gotî bi rastî hûn her jîn dengê we her hebe û gotî xem nîne dem pêşerojê da hûn bêjin ez ê kêfxweş bibim spas. Bo we em ê wê stranê bêjin demê pêş da. Dîsa kekê Zekî Bazidî gotî dengê we sax be, silav û rêz bo we cardin. Û niha em stranekê jî bêjin. Em ê bernama xwe li vê derê xilas bikin, em naxwazin zehf zêde dirêj bikin. Eger pêş ew wek we yanî hûn dixwazin ji me re fikr û ramanên we hebe, hûn dikarin ji me re binivîsin. Eger hûn xwestekê taybet hebin, em bêjin fikrê we yê taybet hebin hûn dikarin ji me re bêjin. Dixwazim vê bi Tirkî jî bêjim. Heval arkadaşlar, Kurdî Tirkî hinek me ew kir. Arkadaşlar eğer önerileriniz varsa, bize söylemek istediğiniz şeyler varsa bu konuda tamamen kapılarımız açık. Sizin önerilerinizi alıp değerlendirip onun üzerinden şey yaparız. Judy dixwaze tiştek bêje. Te stran bêje got. Kîjan te gote? Tamam. Kîjan wê te kîjan stranê bêje? Ez wî dibêjim. Judy stran dixwaze bêje. Çawa bû? Strana kê ye? Ete. Kîjan stran? Ev kutu İstanbul'da da çekiyor. İstanbul'da da çekiyor. Carek tine jî bêje ez fehm bikim. Bu ev kutu. Na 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 wisa bêje. Na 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 ev. Ha. Mandi. Hadi tu bêje em bi hev re bêjin. Ev stran jî min li Stenbolê çêkiribû Cudî gelek gelek jê hez kiriye. Gerek tu wan deynî hereketê wan Qetakê biçûk ez û Cudî û Evîn Hereketê wan jî çêke ji me re. Em ê bi hev re bibêjin. Me qet têkiliya xwe bi Cudî nexist. Cudî li vê derê mal ava kir, mal xera kir. Çi kir me qet têkiliya xwe pê nexist. Hûn jî têkiliya xwe pê nekin. Ew tişt nake. Xem nîne. Ka Tam tam dev jê berde strana em strana xwe bêjin. Stranê bêje hereketê wan çê bike hereketê de xweş çê bike. Tamam? Berê xwe de kamerayê. Mendî şöyle hat ben balam şeker. Mendî ji hat çavum yam şakir. Mendî ji hat bejn û bala xwe li pakir. Mendî ji hat çavum yam şakir. Wek horiyê wek periyê wek horiyê wek periyê Xwe berda dilê min min zeft kir zeriyê Xwe berda dilê min min zeft kir zeriyê. Stranekî gelek zehmet e min çêkirî lê ez bîr dikim Cudî her tim dizanê bêje. Ez spas dibêjim ji te re Cudî. Çi ez gelek caran tiştê ku çêdikim ji bîr dikim. Heval dibêjin spas Cudî her bijî. Gelek baqilî got. Zelîh Zelîha ava Silav ji te re, ji kekê Cemîl re, ji malbata we hemûyê re silavê me. Gotî canan Cudîkom. Em silavê xwe ji we re dişînin. Ji kekê Cemîl re, ji Serhat re, malbatê de kî hevê ji hemûyê re silavê me bêje. Silavê me bo we hemûya. Hûn gihîştin dawiya bernamê. Nizanim serî de we lê temaşe dikir, temaşe nedikir lê peyama we me teze dît. Özlem Çelik gotî Bravo Cudîko! Bravo. Eh, bravo, perfect. Congratulations. Mary jî gotiye kurê Ezîz. Gelek hez kirine ji strana te. Rastî. Carek din hemî bêje baş e. Niha em ê kîjanê bêjin û xatirê xwe xwazin. Em ay dîlberê bêjin. Em çawa Tev bi hev dû re bêjin. Em tev bi hev re ay dîlberê bêjin. Heval hûn li ku derê bin? Di malê xwe de li kê derê bin? Her kes bi hev re bêjin. Yanî ana em li hemû li her yek parekê erdê dinyayê ne. Hinek li Kanada, hinek li Amerîka, hinek li Îngiltere, hinek li Ewropa, hinek li Rûsyetê, li Kurdistanê, li Tirkiyê. Tirkiye. Hemû kes em aydîlberê dizanin, em bi hev re bêjin. Lama me ulusal dibêjin. Netewî. Netewî. Li baxê min bû zivistan, ay dilberê dem gulistan. Li baxê min bû zivistan, ay dilberê dem gulistan. Ay dilberê dem gulistan. Çilmisi gül bağ bostan Wêranezim malêm xirab Ay dilberê qemerane Feqiyê teyran hêdî kane Nexweşekî pir bêhale Ay dilberê qemerane Feqiyê teyran hêdî kane Nexweşekî pir bêhale. Hevalno ez hêvî dikim kêmasiyek me jî hebe hûn biborînin. Kêmasiya me hebe hûn dikarin ji me re taybetî binivîsin jî. Em ji bo ku di vî aliyê de pêş ve biçin, mirov wisa pêş ve diçe, carek çêdike, du car çêdike, xeta, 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 dûra eger meriv li xetayê xwe nere meriv pêş ve diçe. Ev cara duriya ye ku em weşana zindî dikin, ev ji bo me wê bibe tecrûbeyekî pêş ji bo rojên pêş ya me. Ez hêvî dikim we jê kêfê girt. Temam gula min. Oktay devê we sax. Tamam gule gula min were vê derê ez ê bila wan de herim. Em ê.